Günde de millet çetkir. Ejî genc ejî merak kir. Gündê me de zehfan çetkirin. Berabî zeh sibehî bî, gelerabî zeh sibehî biya satıncı. Min jî merak kir. Min got hema me gihan min got ey çêkem, got hem tu nikarî çêkî. Min got mama dika ey jî tê çêkem hema carekê va eynî dezgahê xwe da min got dika nêwere temaşe dest deket. Gunî Hacî Beşîr, Hacî Yunus, rehma Xwedê li dê bavê hev û wan jî. Ez hema ser dergah me dest xwe dayê me vergê vêce ev îpê ho, ev zehf dest nakeve. Ev basaxê pazanê ev îp. Got hemê îpê min neqetîne ma min heyran. Heta guhê guhê te kêşim. Ya guhê guhê te kêşim tu qetînî. Min jî çêkir, min dest xwe dayê gola eqlê min ji te dikeve. Ez hingom toze eskerî wala 20 salî 22 salî hebû. Ku eqlê min ji te dikeve, min jî meraq kir. Bi cef textê hoyî her malekî hebî de hema her malekî satrinc çênedikirin. Ez jî rabûm çûm me ev dorê honîkî min ji xwe re cihekî gundekî dûr bêjinê remûn min piştgirî anîn ho. Çand tişta xafir. Min wisan çêkir filan kir el mîlê honîkê min anîn qewandin biskî dosan in, dosî dirûnî hûn zanin. Min anî çêkir min dewam kir. Ev hebîn, ev taşî hebîn, ev dûlîkê nanê hebîn, ev baskê çikarê hebîn, zehf çeşît hebîn. Yanî zehf çeşîtan ev dertêxin. Wala min jî hema dewam kir, dewam kir. Ew rehmetî ewilî mirin. Mirin gencon terkin gencon min got çi negirin çûne derve ez neçûme derve. Ez tu ca neçûme îşçîtiya xelkê. Hema min jî ji xwe re kire meraq min çêkirin. Min çêkir heta eya mekê hey hêdî hêdî aniha êdî ji vî dezgehê belkî miksê de ne dunyayê de nemaye. Rokirine. Neçî hema ji min re meraq bû, min got ev xatira ha bila miksê de nerabe. Bila baxça serê de ev xatira hanîkê hebe nav milet e. Zehf jî derve ji min dixwazin şexsî kê ne li hoy yek libê ez ji wan re çêdikim xwedê ücretekê spehî li dene min dibe. Xelqê cî got hemin qaymeqam got hemin bû yetiştirmîş ke gencan bila ye yan du du hebin. Min got te kî nehatin. Tiştine derveyî şîkê xelqê nehane li hane çêkir. Halbuki ev mesnekê hanîkê tiştekî spehî ye. Ev mesnek îşîkê xelqê zehf spehîtir e, zehf temîztir e jî. Lê wela îzo wî jî zehf e. Zona min navê ev dezgehê ho xilas bû. Min divê dewam ke. Bahçe serayê de gidiş gelişa deran tune bû. Hûn xwe zanin. Carekê gotin bû çar mehan hîviya Xwedê vene şeş mehan qopaliya rêmisê heşt mehan qopaliya. Qopalî timan belkî ev her kesekî ane gorî eqlê xwe xwendin jî tune bî. Xwendina niha mîna niha meyte filan tune bî. Lê her kesekê eqlê xwe ev teknê avê filanê tu hevîr tê de dikirin filan îşê dikirin ji wê mala xwe xwe pê xweyî dikirin. Yanî ne çekî çankî deriyê de randevu dirokin. Ku konê em çan niha em diçine doktorê bibîn kengî em bêne bibîn filan bêjin. Lê hingav ji xwe nedimane sekî. Her kesekî beriya dihat herê xwe dirozand diçû. Çêkirin zehf senetekî spehî jî bû. Min navê kî şemire, xwazim niha dîsa gencekî diha nirex me xwe hîro kirine. Min divê xwe hîro bikim. Bunu tak, uzun pozlama yap, el hareketi kilo çıkar. Şöyle otomatik bırakıyoruz yani sıkıntı yok. Çünkü armut herkes aynı şey. Pêşî ku. Bye.